Bi navê Xwedê mezinê dilovan. Bersiva ezman dirêjiya Qasim Şeşûy. Pêşiyê me rêz û îhtîram bo hemî diyaneta yê teyn di Kurdistanê de û kesê maf nîne û heq nîne û selahiyet nînin pavête her diyanetekê di Kurdistanê de. Çunkî em hemî ediyan pêk ve yê dibêjîn hindî Kurdistan e, Kurdistan welatê pêk ve jiyanê ye. Vêca wextê êkî sifkatî bi dînê êkê dî kir, ew pêk ve jiyanê anko qebîl naket, anko ew dibîte tîrorist. Ew dibîte dijminê diyaneta, ew dibîte dijminê re'ya miletî. Em dibêjîne Qasim Şeşûy, rêz û îhtîram dubare bo hemî diyaneta. Ew pêxemberê silavêt Xwedê lê bin, tehavêtiyê ew ne pêxemberê kesek ye, a ne yê miletek ye, a ne yê qewmek ye. Ew pêxember, pêxemberê 70 milyonêt Kurdan e. Ew pêxemberê milyarek û nîv mirovê dinyayê ye. Milyar û nîv mirov yêv dîfwî ketîn û yê hez jê dikin û yê Biryarê tî bi cih diînin û yê li ser dînê wî bi rê ve diçin û baş dizane Qasim Şeşû. Ew pêxemberê silavêt Xwedê lê bin tehavêtiyê ew pêxember pêxemberê Mela Mistefa Barzaniye. Pêxemberê Şêx Mehmûdê Berzinciye. Pêxemberê Mesûd Barzaniye. Pêxemberê Nêçîrvan Barzaniye, Pêxemberê Mesrûr Barzaniye, Pêxemberê Şêx Seîdê Pîran ye, Pêxemberê Seyîd Rezayê Dêrsim ye, Pêxemberê Simkûyê Şikak e, Pêxemberê Qazî Mihemed ye, Pêxemberê Şêx Ubeydullahê Nehriye, Pêxemberê Şêx Seîdê Pîran ye, Pêxemberê hemyan e anku te sifkatî bi van hemya kir û ez bawer im, ez bawer im ev axiftinê te kirîn, te havêtke pêxemberî silav lê bin. Ez bawer im ku mîrê Êzidya jî yê ji te razî nîne li ser vê çendê. Ez bawer im. Civata rûhaniya Êzidya jî ya razî nîne li ser vê çendê. Ez bawer im miletê Êzidya jî bihara pitir û pitir û pitir razî nînin ser vê çendê. Çunkî wextê te sifkatî bi diyanetekê kir, te sifkatî bi dînê xwe jî kir. Te sifkatî bi wan jî kir. Te bihayê xwe îna xarê. Vêca Kesê selahiyet nînin ku pavêjî te dînekî û tu niwêneratiya Êzidiya nakey heta tu ji pêş Êzidiya ve tu pavêjiye dînekî an tu pavêjiye pêxemberekî ew pêxemberê milyar û nîvêt mirova bi dû ve û teyîda wî diken û û hez jê diken. Lê kurt û kirmac pêdivî ye li ser te. Tu. Daxwaza lêborînê ji bisirmanê dinyayê bikey. Ya duyê, em daxwazê ji mîrê Êzidya dikeyn û ji civata rûhan ya Êzidya dikeyn. Ew kesê he, ew kesê he bête îhanekirin, ew kesê he bête gazîkirin anku Qasim Şeşû. Çunkî wî sifkatî ya bi pêxemberekî kirî, ya bi dînekî kirî anku ya bi dînê we jî kirî. Wextê bi dînê Îslamê kir, ewî bi dînê we jî kir. Ewî hûn jî bêqîmet kirin. Ewî da ser axiftina we jî. Hûn hemî yê dibên, Kurdistan welatê pêkvejiyanê ye. Wextê welatê pêkvejiyanê bît, nabît em sifkatiyê bi dînê ê ku dibikeyn. Em hemî bisirman, êzidî, Mesîhî, yêdî û yêdî û yêdî û yêdî em hemî Kurd în. Di xala kurdewariyê de. Em hemîn muşterek în, em Kurd în. Wekî dî her êk û dînê xwe û bîr û bawerê xwe. Her kesekê azad e çi dîn hebît, çi bîr û bawer hebin, bes ema her kesekê azad nîne sifkatkê bi her dînekî biket. Pêxember silavêt Xwedê lê bin. Pêxemberê me ye. Em çawa hej pêxemberê xwe dikeyn û bi pêxemberê xwe aciz bîn, heke yek wesa sifkatkê bi dînê Êzidya jî biket, bi dînê Mesîhiya biket, bi dînê Cuhiya biket, bi dînê Zeredeştiya biket, bi dînê Mecûsiya biket, ew jî dê aciz bin. Çunkî me got her êk yê serbest e, dînê her kesekî yê pîroz e, miqedes e li def wî. Em daxwazê dikeyn ev axiftin e dubare nebine ve li def kesê çi çi kes sifkatiyê dînê kesê neken di evê Kurdistanê de. Vêca em daxwazê serkirdayetiya Kurdî jî dikeyn û ji civata rûhaniya Êzidya jî dikeyn û ji mîrê Êzidya jî dikeyn. Ev axiftin e. Sinûr bû va axiftina bêne danan û dubare nebine ve. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.